Ev senaet meslek ji Urduna, çikayê ji Urduna. Em universîte xilas kiriye, cem yekî zalimî me. Taban divê yek ressam bê, çikek bilgeyî nakê resim hebê. Ev meslek qûm e. Ev qûma henakê em tek reng ez tênim. Pişt re ez dikime reng reng yanî teşî teşî şîn, sor, zer, kesk. Bi wa rengavê jî ez di hundirê şûşa de ez resima çê dikim, navatê diyas dikim. Tiştekî dibînin tiştekî xerîb e yanî bi qûmê wilo ez resimê çê dikim û tebeqe tebeqe deyim ser hev û şekila derdixînim wek gonha we dît çawa min çê kir. Mîna jê bi me yên û na ev nakê resim hazir tê. Heta bi çavê xwe nebînin yeqîn nakin yanî. Em sê zarokê me hene û ez û pîreka xwe em pênc hebin. Elhamdulillah. Yanî Xwedê maîşeta me derdikeve elhamdulillah. Dikan kirê ye, mal kirê ye. Tu zanî yanî çike mesen kirê ye, kiriya mal e a dikanê ye wekî dî mesref hene. Ez ê min wetendaş im ez jî. Yanî ti çika min tune yên weka ê Sûrî. Ha ê Sûrî mesen çine xestê belaş in, çine derman belaş in, çine yardim ji war derdikeve ti ji war êm tiştekî min nîne. Êm çima ez wetendaş im. A bavê min wetendaş e, min jî ya xwe çêkir. Ez ji vayê dî mehrûm bûme. Tiştek nîne yanî. Heqeten li vir Tirkî xweş e elhemdulillah. Miletê wê nake jî kê camiyê re texsîr nekirin. Em wek ku dibêjin em muhacir bûn û ew jî ensar bûn. Em em hatin cem wa yanî. Texsîr nekin milet bi şekil am yanî. Belê. Ev meslekê hena tabî kêfam tê ku weke atolyeke me heba ji bo Tirkiyê tevî misen min çêkiriba û min daba ev meslek zaten ji bo turîst e. Turîst li cihê ku şixulî min Şamê turîst cumhurbaşkan hatine cem me. Li wir jî kê elhamdulillah ji televîzyona çûn û hatina wan kê pir hebû ez çûme cem wan ew dihatin cem me. Yanî tiştekî heqeten xweşik e yanî. Ez berî wê li Dubay bûm. Li Dubay di nav turîsta de bûm. Û zaten bilgiyê min îngilîzî jî kê ez îngilîzî jî diştexlim, bi rûsî jî diştexlim, bi îranî jî diştexlim, bi erebî jî diştexlim, bi kurdî jî diştexlim. Piçikekî niha misen tirkî jî kê ez geşma xwe dikim yanî ne ku ez piçikekî diştexlim. Yanî heta ji me tê em ziman û tişt dest me dikevin em digirin înşallah. Ji xêrî wî vî meslekî jî wis xetat im yanî serwêre jî xetat. Ha xeta erebî. Vêca ev meslek xweska hinek me xwedî derketibe û me tiştekî mezin kiriba ji tirkî re. Ha. Ser birincê jî ya ziyad deynim. Tabî ew birinc sikarim ayeta deynim. Îxlas suresî tevî ser birincekê ziyaz dikim. Ew ya ziya ku ser birincê ez dixime hundir wê şûşê de ya xa wê ozel heye, rengê wê hene. Ez wa ji diximê de. Gulin jî hene ez dixime navayê de. Dibê ji bo qolî ez dikime qolî. Dibê qolî, dibê enixtarliq, dibê ji bo erebe meselen. Gelek ji wa ji bo ereba disteynin. Ayeta ser ya ez dikim meselen. Heta Ayetul Kursî ser meqerna ya ez dikim. Ayetul Kursî dirêj e. Ji ber ez xetat im ez karim va tişta ya ez bikim. Yanî goneyekî xetat bê ya ziya birincê piçkî zor e.